Hevalên hêja, gelê me yê bi rûmet, gerek em zanibin ku vê pêla ji bo çi rabiye. Hev pêl rabiye ji bo ku rihî Kurdan hişyar bê û wê sinûrên ku dijminan ji me re dînaye ku hew sinûna hilweşin. Em kanin nav li vê pêlê kin, ev pêl navî xwe hilweşandinê sinûra ye. Sinûrê ku dijminan ji me re daniye. Ji ber ku erd erdê me ye ne erdê wan e. Ji ber wê yekê hiqo sal em di bin destan de ne, hew sinûr jî di navberê me de hatine dayîn. Lê hiro hew rih bi rê ketiye di nav me kurdan de, hew rih nasekine hetanî ku vê sinûrna hildiweşîne û Kurdistanê gî bi hevdu va girê dide. Loma demê hîn dibîsin ku Cinêral Mezlûm Peyman çêkiriye an kek Mesûd peyman çêkirine, guh medin wê gotina. Guh medin wê gotina ji ber ku şer nesekiniye. Şer jî nasekine hetanî ku Kurd vê sinûrina gî hildiweşînin. Belê, ji ber wê yekê rih hew rihî netewayî di nav Kurdan de bi rê ketiye. Rihî netewî di nav Kurdan de bi rê ketiye, xwestekê xwe jî ku sinûran hilweşînê, sinûran derbas bike. Loma, seknandin pîşê me tune ye. Li Ewropa jî meşê xwe dewam bikin hetanî ku ev sinûrna gî hildiweşin. Û li kêlekê jî min berê sala çînî pêda pêda jî min got milyonek şervan amade bikin. Îcar niha milyonekî heta du milyon şervan amade bikin. Xortên Kurd bi lez û bi bez bilivin. Eger hûn li pê vî rihî ku di nav me de bi rê ketî nerin, em ê têk herin. Ji ber wê yekê ji me tê xwestin em li pê rihî xwe herin. Rihî ku di nav me de rabîye, hişyar bîye, xwestekê xwe ku sinûran hilweşînê û Kurdistanê ava bike. Hevo jî li me dimînê. Eger me guh da rih, em ê bi ser kevin û eger me guh neda rih, em ê têk biçin. Lê em, em ê guh bidin rih. Em ê bi ser kevin û em ê sinûra jî, em ê sinûra jî hilweşînin. Loma milyonek heta du milyon şervan amade bikin.